ji bêhtirîn navçeyên ziyandîtî di trajediyaya erdheja şeşê Sibatê de li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bajarên Efrîn, Cindrês, Şiyê û gundewarên wan. Dîmenên wêraniyê çîrokên azardar û kûrahiya êşa xelkên bêsûc nîşan didin. Gundê Tilgazî yê ser bi gundewarê Rojavayê Efrînê ku berê ava bû lêpiraniya malên wî ketin ber ziyanên erdhejê û hêj derbidarbûyên wî gundî newêrin li nav wan çend malên mayî jî razin ji tirsa herifîna xaniyan bi ser serên wan de. Ez ji gundê Tilgazî me. Gund hemû wêran bûye. Derdora heft malan tiştek bi wan nehatiye lê kesek newêre li nav wan raze. Em li nav trêle û otomobêlan radizin. Em li cem xelkê radizin. Li nav çadiran. Çadir jî neyên me ne. Lê me ew ji cem xelkê anîne. Xelkên gund hemû li nav çadiran radizin. Cindrêsa ku piştî Efrînê duyemîn bajarê wê herêmê bû bi avedan, mezimbûn û hejmara nişteciyan bi rûxana not ji sedî ji mal û avahiyên wê êdî bû kavilgeheke wêraniyê. Xelkên wê jî bûne beşek ji qurbaniyên herî ziyandîtiyên erdhejê. بینای درون جامعه که بکردن بی سقطن که بکردن شش حال بینای برکاتن و این مونیجی که بکردن و وایدیه وضعی ما هونته و این چیز چکونه به مرد کنن ساده کن و خورکن تابه بس توش نامو اکی پرتیو پیش کم اکی فلانی که ملتی ممر اکی چم کم هر جور عبلا خوکن او سکر ببینو آبینو ساکش خورو بینو ساکن خورو ملت ساکن کنجی ملت ساکن حالی ملت ساکن خاک نهاس فنجت خودارت خوش مالا دکشینن اینکه چم کن جلو Derbidarbûyên li nav gavilan dijîn dibêjin tevî pêwîstiya wan binan av û xwarinê pêwîstiya wan a mezin jî bi çadir û konan heye. Serbarî pêwîstiya wan a gelek bi alîkariya darayî ji bo careke din mal û warên xwe ava bikin. Wa holî me diye molê me xerobiye ê hewşê erebî jî bînoyên qulbî ser kes dîl derbixav dike çadir gerek me ne û pere gerek me ne menê em vê cindrêsê xwe bernedin çûme bernedin em cangê bernedin xwardin pir digiyê me em bên em labin em vira dikin bes wekî din em bi hacetê perane em vê malê xwe çêkin em çadirek xwe vegirin em kî çûbkin bikin hîrû em destî xwe davên berkî xwe heqînê bimertine î pênc were xwe di hundir dama gîpser dama hedimî Kaçak maran, kas ma, İko xalas kar, em vê cindrêsê xwe bernedin. Ma welata xerab û cindrêsê me şîrîn e, em kê kudarin. Em kudarin me qebûl nakin. Em kê kudarin, me re hewal din. Em konî nerin derve. Em kê werin cam we kudarê. بینای مال تیم آدمی قچکی ماگی تدابی مال قیزم تدابی قچکی خور رحمتی بین لوی تدابی معجن عقصتن قچکی تیم تدار رحمتی بین اشتاولا ساعتو کیو خوش بس چادر دارش قچ کارانین خدا گیل وقتی خاود کنه قچکی هیرتنا چادر تنانه بس این مالی گی آخرابیه که چوب نمیزنی چون بس چادر ندین والا دانون مانی تسی تینه جو قچ کارا نون ساعتو گی خوش نون کاش نزار نمره بس چادر وی وری قچکی دهیر نکن پلم سر بروی سر میخوام Li gorî ragihandina encumena xwecihî ya Cindrêsê heta niha 278 avahî li wî bajarî bi tevahî wêran bûne û 1110 avahî ziyan gihîştiye wan. Pêwîstiya wî bajarokî tenê bi 3500 konî heye ji bo hewandina derbidarbûyên ku nema malên wan bi kêrî niştecîbûnê tên. Hevdem alîkarî weke pêwîst nagihêjine wan. Xalid Cemîl Mihemed Rûdaw.